Cudî dema te xweş be. Rastî jî Cudî em dixwazin nas bikin. Niha ew dera gotilê li kwî de bajarê Amûdê ye. Herwiha xelk ji bona kê serrastkirinê çi dibêjin? Yanî ev gavên gotêna avêtin li gorî dilê wan e jê razî ne ya na? Belê a rast dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe niha em îro li bajarê Ebûdê ne. Berî niha gelek caran me li ser yên Qamişlo riyên ku ji aliyê Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo ve dihatin çêkirin me da. Îro jî me dixwest li em Amûdê bidin. Bi taybet niha wek wan li pey me dibînin niha şaredarî li vê derê kar dike. Ev du roj in dest pê kiriye. Riyên bajarê Amûdê bi taybet riyên sereke jî re dibêjin têye çêkirin. Niha bi xwe Em li ser ya hîzamê jê dibêjin. Weke destpêk wê tenê riyên sereke werin çêkirine. Niha nû du roj in dest pê kiriye. Wek destpêk mirov dikare bêje hevala me wîne ser qeşartine. Ev zifta xirabûyî ya heyî ku çend sal in li vir e û xelk gazinan jê dikin ku xirab bûbû niha têye qişartin. Piştî wê jî wê êdî were ziftkirin. Li gorî ku şaredariyê agahî dan me. Kolana sereke ya bajarê Amûdê, dîsa kolana sereke ya ji qada jinê heya qada Kawa Hedad ya din ji mirov dikare bêje dewara jinê ya din jî hetanî riya Dirbêsiyê ku jê re dibêjin. Yanî bi giştî wê kolanên sereke werin ziftkirine. Jê re 300,000 dolar hatiye veqetandin ku bi xwe jî 3500 metre Li gorî ev riyên ku me bi nav kirînî wê hemû jî werin ziftkirin. Bi vî awayî Şaredariya Bajarê Amûdê jî îdî dest bi xebatên ziftkirinê kiriye. Wan daye pêşiya xwe ku di nava heyvekê de karibin ev riyên ku plansaziya xwe de diyar kirine bi taybet riyên sereke di nava heyvekê de bi dawî bikin. Ez dixwazim niha zêdetir agahiyan ji Mîdya Sedûn ku bi xwe jî endezyara sivîl e li vê derê kerem ke em ji wê agahiyan werbigirin. Destpêkê dema we xweş be. Saxbî. Em dikarî ji me re bêjîn ha ev projeya we dest pê kiriya zixtê armanca we jê çi ye? Yanî bi rastî gelek xelkê gazinc kir. Çima yanî dereng jî ma mirov dikare wê jî bêje? Walla me ev meşrueya pê belişîn le'nû ev şer'ê me nê pê belişîn gelkî te'ban bû. Wexta baran dihat wek hûn zanin vê salê gelkî baran hatibû. Baran hat gelkî te'dil xelkê hat av gelkî kom dibû. Fe ji bo wilo me got meşrueyê ziftê me qedimandiye û muwafeqe hat ji me re 300,000 dolarî. Ew 3500 metre mukab ji ziftê ye. Şer'ê em çêkin şer'ê herî bi hacet bûn. Şer'a am ji ji qews heta dewara jinê ye û ji cem dewara a cîhad e şehîd cîhad e heta dewara derwêsiyê ye û şer'a belediyê giştike û şer'a ji dewara jinê dere a kawa hedad ew jî giştike. Û ji cem kawa heta heta dere dewara dewara Hesekê ew jî giştike û şer'ek jî heye a Hîzamê ye. Şer'a Hîzamê ji cem meqberê dere heta Torna Farûq. Evana evê hacetê ekter şî û berê em belişin vî meşrû'î me fewhatê xwe yê meterî çêkirin me got ji bo te'del zifta menî nehneyê leno berê fewhatê meterî gelek tune bûn fe te'del ziftê dihat yanî heta lew zift baş baya jî av kom dibû te'delê dihat xwe xera dibû. Niha wan destpêkê diqeşêrin. Çend merheleyên wê hene ku ev zifteyê çêdikin? Ew sê merhele ne. Merhela ew jî qeşt û teswiyê me bikin. Taban heta aneka me şera hizamê me qeşitandî van belişim şera a kewa dira a jinê em diqeşitînin. Dûra me sî zîro deynin. Piştî me ew danîn camê zifta xwe deynin. Sê merhele ne yanî. Sê merhele ne. Wek gotiye me di nava heyvekê de xelas bikin. Piştî wê projeyên we hene di nava kolana de, ji ber di nava kolana de jî gelek riyên xerabe hene xelk gazinan dikin. Bi Xwedê em bi hêvî nehebe. Em wek Daîra Fenî li Amûdê, Şaredariya Amûdê em meşerîayê xwe radikin. Muwafeqetê em bi hêvî ne muwafeqe bên ser van tişta. Û înşaellah yanî alîkariyê bi ehlê Amûdê re bikin de bajar gelekî teebî ye. Belê. Niha em vê bêjin bi rastî her sal rê tên ziftkirin. Çima xerab dibe? Yanî zifta ku tê çêkirin niha dikarî bêjî çend metre ye û ew ê cûda wê çiqasî baş e? A bi Xwedê ez berê ne li vir bûm ez nikarim vê çikê bi te dim. Qisûrê efû bike. Yanî xelk gazinan dike bi rastî rê têne xirabkirin. Ya îsal wê baştir be ye? Em bi hêvî dikin û teban berî hemû tiştî em ê lê binarin gine baş be em ê rê xwe bikin. Ev kesê ku pê radibe kî ye şîrketa bi we re alîkar? Şerîka Zaxros e. Ha Zaxros e. Belê. Xelk çi dibêjin? Çiqasî bi vê projeyên ku dest pê dikin kêfxweş in û razî ne? Walla yanî sifit înşaallah wê baş bû ne baş bû wek miştergom wê birefidînin û yanî heta ji me tê jî em dixwazin alîkarî bi ehlê Amûdê bikin yanî hêja ne û înşaallah. Wê gelkî kêfxweş bûm vê çika hane. Belê ji xwe mijara me li ser ziftê bû jî. Niha wekî din projeyên we di bajarê Amûdê de hene projeyên cuda tu dikarî wê jî bijî ji xwe hîn derfeta me heye. Heye welleh ji bo rêgarata ji bo serfsihî heyî di hundirê bajarê Amûdê di çend şeraya Amûdê bê rêgar û bê serfsihî ne yanî heta ana ev çikaya tune yî di hundirê Amûdê fe em bi yanî înşallah wê pê bilişin. Mijara paqijiyê li vir çawa ye? Niha li aliyê bajarê Hesekê, Qamişlo gelekî mijara paqijiyê xelk rexne dike. Li bajarê Ewêdê çawa ye, şaredarî çawa kar dike? Ev ya te ji arayê xelkê nas bike û ew bi yanî şaredariya me cakat kirîne saeta wan xweş teban cakat kirîne û ez bim qey yanî înşallah xelk razî ne. Belê gelek spas ji bo van agahiyan. Saet xweş. Sağ ol, spas. Belê Aras, bi rastî ev bû ya ku tê ziftkirin me got ji xwe 300 hezar dolar jî re hatiye veqetandin ku çargoşeyê wê ji xwe 3500 metre ye weke ku mîvana me jî bi nav kir di nav dariya Hîzamê nav dariya ku ji qada jinê heya dare çerxerêya Dirbêsiyê û hemû riyên sereke di nava bajarê Amûdê de wê di nava heyvekê de ku jê re hatiye veqetandin were ziftkirin weke ku me got jî niha Hûn dibînin têye qeşartin û êdî piştî wê wê merhele ango qonaxên wê yên din wê dest pê bikin heya ku ev zift digihêje serî bi vî awayî em dikarin vê mijarê ji we re parve bikin. Gelekî spas Cudî bi hêvî me ku hemû gotinê gotin êdî li ser erdê pêk werin zûtirîn dem de xelk jî jê razî bin li gorî wê êdî ev kar û xebatên ku dikin bertelef neçin. Gelekî spas nûçegana me Cudî Elî ji bajarê Amûdê te li gel me hazir bû.